پێدێ پێشوازیل vegera penaberên Ereb bo Rojhilatê Çemê Firatê dike. Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hoşdariya guhatina demografî dide eger penaber bi neçarî vegerin. Aldar Xelîl berpirsyarê pêdê pêşwazîlê xala ku Amerîka û Tirkiye li ser rêkef nekir. Ew jî vegera penaberên Sûriyê bo Rojhilatê Çemê Firatê û got asayiye eger tevaya penaberên Sûriyê yên li Tirkiye dimînin vegerine bin kontrola rêveberiya peyê de. Hevdemî pêşwazîkirina Aldar Xelîl ji vegera penaberan re birahîn biro endamê Komîteya Derve ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hişyariya guhertina demografî lê Kurdistana Sûriye û bi taybetî li navçeyên Kurdî li Rojhilatê Çemê Firatê da û got ku eger tevaya penaberên Sûriyê yên li Tirkiye dimînin vegerin wê demê guhertina demografî wê durust bibe. Her wiha birahîn biro got ku Amerîka û Tirkiye li ser vegera penaberan rêkefne. Amerîka merc li ser Tirkiye daniye nabe penaber werne neçarkirin ji bo vegerê. Lê eger tevaya penaberan vegerine navçeyê wê demê kara sate. Endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê serbar kir û got eger penaberên Ereb yên Reqqayê û Dêrazorê û Hesekê ku li Tirkiye dimînin vegerine ser zêdê xwe asayiye. Lê eger tevaya penaberên Sûriyê yên li Tirkiye dimînin vegerin bêguman guhertina demografî li navçeyên Kurdî wê durust bibe. Wekû amadekarî di demanha de pêdê çekdarên xwe jî serê kaniyê vekşandine. Berpirsyarên pêdê dibêjin ew ê ji tevaya navçeyên Sinûrî bi Tirkiye re ta 14 kîlometran vekşin.